Fermandar Mihemed Emîn Silêman li vê derê me eleqatê giştî me yê Qesebê. Rojane jî milet derbasî vir dibin, emaneke îstiqbal dikin, him xwarin bê av bê ihtiyacê wan heke çi lazim dibin. Piştî wê re em derbasî muxeyem dikin. Yanî 5 heya 7000 insan derbas bûne. Him ji milê DAIŞ jî derbasî vir dibin, him ji milê rejîmê derbas dibin, ji milê Iraqê derbasî vir vê derê. Nav gelek in yanî gund gelek jê em waneke îstiqbal dikin ji aliyê xwarinê ve, ji aliyê tixtora ve hemû tişt hazir dibe. Ev munezematê însanî ev ê li derve got karibin çi arîkariyê jî ji van insana re biqedimênin. Yanî em ê pê kêfxweş bin, bangewaziya wanakê jî dikin. Wekî dî jî tiştê heta niha derbas bûyî ew in ji 5000 heya 7000 insan e. Heval jî hêdî hêdî dimeşin pêş de. Ji her du mila ve jî derbas dibin. Milê avê ve jî derbas dibin, di riyê başqe re jî derbas dibin.